Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Wê vîdyoyê de em dê behsê eger û sebebêt xwekuştinê keyn, erê çi tiştin bine sebeb ku însanek xwe bikujît. Vîdyoyek dîj de em dê behsê wê hindê keyn, em dê çawa zanîn ku însanek yê qesta xwekuştinê diket û niyeta xwekuştinê diket, remz û îşaretêt ewê tiştê çi ne. Û vîdyoyek dîj de em dê behsê wê hindê keyn, erê em dê çawa şên bîne rêgir ku ew însane xwe nekujît. Wekî me got dê behsê egerêt xwekuştinê keyn, ya êkê nexweşiyêt derûnî û bedenî ne ku însanek bi sal sal derûnê wî yê têkçûvî bît ku em bêjin psîkolojiya wî ya xirab e û nexweşiyeka bedenê wî de hey bi sal sal ew nexweşiye ya dewam e. Vêca ew însane dibêjîtin eger ku dê bi wan nexweşiyane bînim ew nexweşî sal sal dê dewam bin, ez dê xwekujim û xwekuştin bo min jiyanê çêtir e. Çareseriyêt saxlemiyê û selametiyê nageriyêt bi xwe rêka xwekuştinê jê digirîtin xwe dikujîtin. Ya diwê bêhêvîbîn û rejbîn. Mesela însanek eger bêhêvî bû çi hêviyê tu li dunyavê de neman. Eger bi rejbînî berê xwe bidete dunyavê, paşeroja xwe bi rej bibînîtin ew însane jî qesta xwekuştinê diketin. Vêca ev e jî rastî arîşe ye ku însanek bêhêvî bibîtin dunyavê sar û tarî bibînîtin. Ya sêyê karînana maddeyên bêhoşker ku însanekê hey yê fêrî bonzaiyê boy, tiryakê boy, uyuşturucuyê boy ewan tiştan e. Vêca ew însane bi gele cara dikewîte qirîzê û nexweşiyê de. Bi wî haletey de ew însane qesta xwekuştinê diket, ew e jî xeteriyeke mezin e li nav miletê me de ji gelekiya bervelav e. Ya çarê tenêtî ku em bêjin ew însane keyfa we tenêbînê têt, li mala xwe de yê tenê ye û jora xwe de yê tenê ye, wextê çîte nav însana de heske tenê bimîntewe, ew tenêtî jî egereke ku ew însane niyeta xwe kuştinê biketin, vêca ev ê hê jî te bêt miro lê hişyar bêtin. Ya pêncê zehmetiyêt aborî ne ku însaneke, mesela jina hey biçûkê tey yê feqîr e, naşêt mala xwe rêve bitin, naşêtin ew hewceyiyêt mala xwe bikirêtin, ew însane qesta xwe kuştinê dikin. Yan însanekê hey ticareteka kiri, ew ê ticaretê de zerera kiri, bi wê zererê de ew însaneyê bêhêvî boy, yê got êdî ez carek dî narabimewe, êdî min îflas kir, ew însane jî rêk û çareseriyê xwekuştinê de peyda diketin, xwe dikujîtin. Ya şeşê ew însane ye ew ê ku meselen ezaba wijdanê dikêşîtin. Meselen yê bîye sebebê xirabiyekî, yê bîye sebebê kuştina însanekî. Ew însane bi haletekê hû de yanî bi ezabeke zor dikêşîtin, ew e jî niyeta xwe kuştinê diketin. Ev e sebebêt ku miroy teşwîkî yan nêzîkî xwe kuştinê dikin. Çareseriya ewan tiştane ew e ku însan armancek hebîtin jiyanê de, çunke ew armance însanê girê dete jiyanê û wê jiyanê bi mana diketin, ew ê jiyanê keyfxweş diket, xwe bê hêvî neke, xwe bê armanc neke, çareserî xwe kuştin niye û. Çareserî jiyan e û berdewam bibe.